Navim Mehmet Akare, paşnavim Akare. Ez merveki Semsuriye mev nivîskarê Kurdim. Semsur, herema Semsurê heremeka dîrokiye. Dema komagene li berî mîlat heftê da heta duy mîlat 106 to heftan dema komagene meşiye. Ev keyaye komagene ev navî Antikos li ser çiyayê belliye ku niha bi navî Nemrûd de nasîn li vir li xara mexberek çekiriye. Ez Mehmet Öncü. Rastî xwe de ez folklornas û vejevanekî Kurdim. Navê belê jî di eşîra Belikan de tê û eşîra Belikan ew warandiye û navê xwe navdanîna wan ye. Navê wî di sala 1961 da guhertiye Cumhuriyeta Komara Tirkiye û kiriye çiya Nemrûd. Ku qala komagene dikin li berî her kesî Antikos de bîra insana. Antikos hem makbara li xara çekiriye, divê ewa wî gora wî di bin wî girî daye. Şaristaniya komagene pir şaristaniyeke dûr û dereng e, dûr û dirêj e. Dîroka wê bi taybetî şaristaniya Kumuh va. Merev dikare gire bide û Kumuh û komagene em aynı tiştin. Heyna şaristaniya Kumuh berî zayîna İsa di 1700 de dest pê dike. Damezrînerê dewleta Komageneyê yekê bi navê Mitradates û Kalinikos wî şeklî bi gerekî hatî nivîsandin. Di rastiya xwe de mêrdatê kale. Eger ku merî ew osên gerekî li paşê rake Mitradates Mitra û Kalinikos jî kale. Mêrdatê kal yani mêrdatê pîr em bêjin. Bavê Mitrades li evet e, li medan te. Em zanin ku me jî Kurdin. Komagene li berî komagene Kumuh heye. Em kanin bên Kumuh û komagene tevayî devletên Kurdan in. Yani koma giyan ve deme netev tinev. Eşîr hevun, qewim hevun. Hin hev qewmê ku du dema Kumuh dema komagene da dijîn hin niha jî li herêmê me hene. Mesela Reşû, eşîra Reşû heye. Eşîra İzol heye. Eşîra Kavî heye. Eşîra Bêzik hin jî heye. Hevêd hin jî heye. Ve eşîrna di ve demê da jî dema Kumuh û dema komagene hatine cem heve bi navî komagene konfederasyonek ava kirine, devletek ava kirine. Ev şaristaniyeke Kurdên Zîlanî ye. Di heman demê da malbatê mîrasê heb mîrîtî bi hev re damezrandine Pontus, Kapadokya û Komagene. Her sê ji Kurdên Zîlanî ne ji ber ku navên war û wargehên wan, bajarên wan hemî bi Kurdî ne û em bêjin mesela şaristaniya Kapadokya vê wextê li derdora bajarê Zelê ku navê Zelê tu zanî Xwedawendê Kurdên Zelanî ye û mesela danîne navê Yozgatê Kev ne navê Zela. Çiya 2000 metro bilindiyo wê. Le li ser wî niçikî çê bilindiye 105 metroyî kevir dana ser heve. Kevir küçük. Dana ser heve bilind kirine divê gora wî di binî wî 105 metroyî dane. Le li rohelat û ravayî ev e wî niçikî peyker kirine rêzê ye di rû hevda. İşte Antikos buxa heye. Ev jina ku komagene sembolize dike. Ev heye. Vekî din ladik heye. Yani jina
jina Antikosuladik heye, peykeravi heye. Apollo heye. خداوندین نمرود جی یعنی خداوندین و شهرستانی جی ناویوان توایی به کرمانجی نه یعنی به کردی نه مثلا خداوند کی ناوی آرژن ده آتیه نویساندن جبر که گرکی دا جاتونه یا به شکل ده آرگن ده نویساندن یعنی به شکل گ آتیه نویساندن درستی خدا آرژن ده یا و خدای که آردژن یعنی خدای عشق خدای روناهیه دوی واتهی دا مثلا ناوی خداوند که وان ده ده تو زنی کرد همی دیا خارد بین ده ببین ناوی خطاب دیا خارد کن دیاره که ناوی ده جی جور چافکانی ناوی ده او داره خدا یکی دن هیا به ناوی زل خداوند او جی کانیا که بود دوگوتن کانیا زله مثلا درسم چیا که بین چیای زله دشت که بین دشت زله yani ev navi ki be zaletin zanin ji nave xudawandekî komegeniyan. Şêr, eylo, vana nişane evene. Nişane devleta komegenê ne. Eylo bi çavê xayê vekirî xadetiye li herêmê dike. Şêr jî bi hêzê xwe xadetiye dike. Ev ne sembolê devletê ne. Sembola devleta komegenê ne. Keyî ve deme 2000 salî berî ve mezinayiya xwe bi tiştê avahiyê mezin nîşan didan. Mesela ev Nemrûdê Firavûnê Misrê, Firavûnê Misrê hev piramîdan çima çêkirine. Ji bo meziniyê xwe îşaret bikin li xwe gor çêkirine, mexber çêkirine. Wana jî ji bo mezinayê xwe ku xwe li hember gelî xwe, li hember dünyayê mezinayê xwe binimînin, ev avahiyê mezin çêkirine. Antîko jî mezinayê xwe bi vê nîşan daye. Gotiye ez bi vê navê xwe mayînde bikim. Bira li min û şinda jî qala me bikin. پر خباتین لسر نهاتنه کرد خباتین لسر رکوپیک نهاتنه کردن چند حب مقاله هنه و یکی به ناوی دورنر یکی آلمان هاتیل و داره هنک لکولین کردن و داره خبات مشاندنه پاشه یکی به ناو ترسا گوبل هاتیه و ویجه هنک خبات کردن و داره و زرارج دانه حتی زرارج دانه و پیکر و جیکو پارسگهلی Herêma Semsûrê herêma ka dîrokiye dixwazim her Kurd were Semsûrê ve avayiyana bûne. Her avayî bi destî Kurdê ku li vir dijîn ava bûne. Yani ku kî dere çi bûne biraz zanî ve ku bavkalê wan vadara çêkirine.